Gelek kesan mixabin li ser riya koçberiyê canê xwe ji dest dan. Gelek ciwan bûn. Gelekan 16 salan xwendibûn, zanîngeh xelas kiribûn. Li welatê xwe kar nedîtibûn, xwestibûn biçin Ewropa. Lê di riya koçberiyê de ji ber birçîbûn, tîbûn û westabûnê jineke endezyar, muhendîse, xelka Efrînê ye, li ser sînorê Belarusya û ciwanekî din ku xelkê Hesekê ye li nava daristanên Bulgarya canê xwe ji dest didin. Li gorî zanyariyan piştî 15 rojan ji meşê, ji tîbûn û birçîbûnê ew jina Kurd ya endezyar ku navê wê Slava Ado ye, xelka Efrînê ye li ser sînorê Belarusya dimire. Endezyara Efrînî Silava Ado ji gundê Xezewiyê bû li navçeyê Şêrewa. Silava bi tîbûn û birçîbûnê di rê de canê xwe ji dest da. Dibêjin kesên ku ji nêzîk ve ew dîtine dibêjin wê aveke gemarî vexwariye, piştre jî jehrî bûye û jiyana xwe ji dest daye. Dilşan Bakîr dayika Slava ji Libnanê ji bajarê Bîrûtê li gel min e. Dilşan xan bi xêr hatî. Rehma Xwedê li keça te. Serê te bira sax be. Êwe jî sax be. Gelekî zehmet e. Keça te kengî çûbû, çawa çûbû, yanî te çawa xebera mirina wê bihîst? Keçika min li Libnanê bû, li Libnanê xwedî bû, xand, hendesê xelas kir. Dergîsta pismamê bavkê bû. Disa nîv dergîstî bû, nikanî derketa. Yekî mehê abê de telefona me kir got ewraqê wênê lem şemil Tirkiyê meşîne. Gamê derxin Tirkiyê Ewraqê wênê lem şemil heftakê bimîne ê ji Tirkiyê derbasa Almanya be nîzamî bi teyarê. Me got temam xêr be Xwedê pê re bin. Ser wê esasê keçika min derket. Pê re em ê telefona keçika xwe kin Tirkî rê ez li otêlê me. Me got zar nake heftek du Li sê kîjan otêlê bû timî li Dilşan? Li otêlê. kîjan otêlê bû? Otêlê digote digote me re digot otêlê Tirkiyê me, Aa Îstanbulê hînj me, hînj heta Tirkê dergî derneketibû. Hînj Tirkê derneketibû. Ne Tirkiyê bû, gî derew li me kirin, na ne Tirkiyê bû. Aha. Dê pê re dîsa dergîstê wênê got al Tirkiyê ye. Yanê keçikê min re gotibû ji xwedî xwe re hal mede, lano xwedî te zanibin gem te derdixin Belarûsya ê te men'e kin. Rastî me nedihîşt. Em nêlin na, keçikê xwe bi xeteriyê kim na. Kî bû yê ku kî bû yê ku digot kî bû yê ku digot keça te pismamê wê? Dergîstê xwe bû, dergîstê xwe bû, dergîstê xwe bû. Dergîstê wê jî li Tirkiyê bû. Na li Almanya. Ê çima li Mişemil jê re çê nekir? Çê dikir, çê dikir guna meşî gul Tirkiyê meşî ye bi derew. Derewê wînî be li Tirkiyê meşî. Li ser wê esasê me keşkê xwe şand esas Tirkiyê. Dê em pê ketin derewa têlî qîska min ji metarê Bêrûtê derxistine Belarûsya. Bi rêkê xwendinê here camîê tekmîl ke li wi derê. Ê ji me re qal nekirin keçikê me re ji got ji bavî xwe û dêxê re mebêjin Tu bêjî we nêle yan nêle tu derkevî rêkê tehrîbê ye. Li ser vê esasê gî deraw bûn. Baş e, keça te dema ku çû Belarûsya ji we re got ez diçim Belarûsya? Na, nehiştim bi me re bêje. We qet pê re deng Digot ez li Tirkiyê me. We qet pê re bi keça xwe re deng nekir digot ez Tirkiyê me. Belê, belê, digot Tirkiyê me. Hena vê re gotin ji dê bavî xwe re qal meke. Hûn kengî pê hesiyan ku çûye Belarûsya? Kîngê em pê hesîn teqrîben heştî mehê bû. Ev me re got Belarûsya ye, em ecêbê mam li eno qal kir got ez keş Tirkiyê derxim Belarûsya ewraqê wênê nemeşî me got na. Min refid kir. Min got nabe here. Tê li ewraqê xwe biskînî derxe esas li Tirkiyê têrê gî deraw. Ji vir de ji metarî Bêrûtê biriye Belarûsya paşê ez ê keşif kima. Bavê keşif ke vena derawa. Belarûsya de derbas dike hudûd de me ha jê tune, xeberê me jê tune. Dê çarşema çû xeber dane bavkê got keçika te miriye. Û duşemê de û heştî mehê bi xwe telefona min kir got wela me me derxiste hudûd got polîsa girt got pitilan dine kampê ye got em ê mihamiyekî jê re bigirin derbas kine. Min got xêr be înşallah. Çarşemê sibê Bîstî mehê telefona bavkê kirin. Got keçika te miriye. Tamam keçika min miriye. Xwedê nîne serî kesî. Bê xeberê me, vê zanebûnê me hûn ê vê keçikê bi vê rê kaxin. Hûn zanin ke em hajê hebin em nêlin. Hûn ê bêjin keçika te miriye. Ka laşê xwe, ka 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 cawa seferê xwe, ka ka gi tiştî xwe. Got em nizanin. Sîretê ji we re şandin ke laşî xwe miriye, got na. Dê ya la me got ya şika balê xwe pere bikin re we çitir tehrîb kiriye got miherib re. Reqemê miherib bi me anî, miherib gîj me re qal kir. Gaga miherib qal kirî got ez vê re dibêjim vê keçikê seyarê derbas ke va qasa meblex dikelife got dibêje bi min re tune ez nikarim bidim keçik bila meş derbas be. Ku miherib vê re dibêje nikane derbas be keçikeke peya dibê xaba re derbas nabin ku dibê na na kane bimeşe kes qîsika min vê re dibêje ez nikanim ku dibêje perî min tune ne. Hevene navî xwe dergîsê xwe navî xwe Mennen Şewket Ado û bavî xwe Şewket Ado û Izdîhar Ado di gundî Xezîwê de ne pismamê xwe tên pismamê bavkê tên. Ev rengegî bi serî qîzê min kirin û yê hiramika me hajê hebû. Me hajê tune bû em dê û bavî xwe ne ne em û ne li xêrî xwe em qebûl dikin şeva bi dixwe keçikê dixwe em li vê rê kaxin. Na. Niha li ku derê ye keça te Dilşan? Piştî ku me re gotin wer bî em nizanin kî ye ge dibên xaş e ge dibên mirî ye di vê rê di Beyrûtê de Selîb el Ehmer Duwel e bi xwe mutetewî mufewadî me. Erê. Me telefon kir Selîb el Ehmer Duwelê li keçika min gerî tune. Ewraqê wînê têrî li cem miherê bin. Gewesta parê xwe sibûtî xwe li cem miherê bin. Me vê hajê tune. Ê belkî belkî sax be bel, belkî sax be yanî hûn hûn şehadet wefat yanî tiştek 100% Belê belê. Yanî 100% Merî min ji Almanya derketin. Merî min ji Almanya derketin li misteşfa gerîn laşî wînî dîn mechûl el hewiyê. Li Belarusyayê Ser kompûterê got vîdyo ji min re bêxe min ser kompûterê min dî. Ah. Li Belarusyayê niha? Na li Belarusya min dî min keçika xwe dî keçika min di berada de li ser kompûter mechûl li hewî ez mîş kirine bi zûre sîretê wînê bere min kirin min got gerê keçika min e keçika min hevlê porî spî di vir de ye keçika min bû Ewraqa wînê me nîzamî kirin, na em ke ji wê rê derx me gundî xwe xezwî. Me got bila keşkê min miribe sax be ez keşkê xwe dixwazim bila nebêjin hinda bûye, hesretê di dilî min de nemîne. Kî sebeb? Pismamî xwe sebeb. Mennan Şewket Ado. Ew li Ew ku derê sebebê ne? serê keşkê min e menê malê dinê keşka min rewihand. Ew li ku derê ye niha? Hewno li Elmanya ye. Keşka min rewihand 1000 dolarî dida min here dibê belê Wê derbas be. Perî xwe dabûna mektebekê menî tehwîlê miherê bike çû perî xwe kişandin. Bavî xwe dibêje cinazê wênê heta gundî min ke çiqasa bikelife. Ez ji xwedî xwe dixwazim bes yek bi kêlek min ke bes mehkema li van vekme. Baş e Dilşan çawa bûye yanî mesela li xebera ku li cem me heye dibêjin tî bûye birçî bûye aveke gemarî vexwariye jehrî ketiye yanî. Na teqrîr tibbî nîzamî me xwest, teqrîr tibbî de erê keçikê min ji nêza re û ji tînebûnê re pêşiyek noek pêşî ye wekî heşera ye li Ewropa heye dikeve canî însên. Di canî însên de dimîne ger mualace nebe xîlalê du ro de canî însên gî zihêr dibe dimire. Bena de giwar bî teslîma cêş kirine cêş biriya misteşfê neleheqandin keçika min canê xwe da. Rehma Xwedê lê be bira careke din serê wesa be gelekî gelekî spas zanim êşa te gelekî mezin e. Dilşan Bakîr dayika Silava ku li Bîlarûsya wefat kiriye canê xwe ji dest daye ji Gîj loma ji me dikin we çitir keçika xwe şandiye em keçikê xwe werg naşînin xeberê me jê heba rêk pir bûn keçikê min kan de min kira mihendis bi tabê bavkê Ez nakime vê rêka na. Wesakê min li dinê gî be. Ez xwişkê we û dina axiretê me. Ne bi keçika, ne şebaba, ne pîr, ne kal û asima û ewga win di wê rêkana re derbas bûn tehrîbe derbas bûne. Ticar in, gî ticarê beşer in. Ez dixwazim eveca ji Xwedê ji dikime yek li kêlek min biskine bes e mehkemakê û dawiyekê li vînî vekim vînî çitir qîzê min kuşt. Vene îşmê malî dinê qîzê min rewihandin. Bavî xwe li dêkê li gund rûniştinî dibê me xeber da bavikê bavî lê digere. Bavî keçikê lê digere. Belê. Ve qîza me wer kir, xeber da me em ê lê bigerin. Saeta we xweş hûn pismamî me ne. Sebrekê bide we gelekî spas. Heke çi bikim? Dîsa ez dibêm şikir ji Xwedê re. Min keşka xwe dî, ez zanim tirbê keşka min ê vay. Ez ê dagerim ser de rûnim û bidagrîm. Rinda min hinda nekir, negotin hinda biya heta kulê mirinê ê di zikî min de eba min rê bû taxa keşka min. Mala te ava. Wesakê min ji giya re. Kes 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 zarî xwe meçînin û dest ticara mexin. Min zanîba vê rêkê ye bila bes bigotana. Em ke bi vê rêkê derxin min nedihîşt. Min nedihîşt ez nêlim. Ez xelkê nesîhet dikim. De mala te ava zor zor spas Dilşan Bakîr ji Beyrûtê. Sax bî sax bî sax bî.